ji bernameya mijarek û mêvanek de baş tema şovan hêja vecerê lê bêrê xwe bizin Sêmaniyê û Sêmaniyê çavdêriya ku li ser başûr tê kirin em ê binirxînin. Hevalê me rojnameger Ezîz Kîroglu li Wêdirê em ê geşedanê ku li Rojava li başûr pêş dikeve têkiliyên AKP û PDK û dîsa têkiliyên PDK yê li derve em ê vana binirxînin. Serî li birez ez em dixwazin çavdêriyê wê ku li herêmê bigirin. Niha tê gotin ku Türkiye hevkariya PDK amadekariya operasyoneke mezin dike. Hinekî li Wêdirê tiştê ku tên guhêwe û tiştê ku hûn dibîzin çi ne? Têkiliya AKP û PDK çi ye û niha amadekariyek çawa tê kirin? Niha têkiliya AKP û PDK rastî têkilîkî demdirêj e, aliyê wê aborî heye, aliyê wê siyasî heye û heta astikî jî ez dikarim bêjim hinek aliyê wê ê fikrî jî hene yanî. Bi taybet de çerçeva terîqeta de nêzîketiyê wanê terîqetî jî hene. Yek aliyê wê aborî niha Herêma Kurdistan duwarê aborî de dibin dagirkariya dewleta Tirkiyê bi taybet bazirganên girêdayî AKP malbata Erdogan û hawirdorê wê duwarê aborî de Herêma Kurdistan bi giştî bi taybet hewlêr û dihok dagir kirin yanî her warî de. Ez dikarim bêjim sedî not kompanyayên yanî şîrketên ê li Herêma Kurdistanê kar dikin li derdorê van kesan de ne yanî bi taybet malbata Erdogan û hawirdorê wê de ne. Ev yek aliyê siyasî de AKP PDK ev demike têkiliyê wan hene û ev têkiliya di çerçeva giştî de wek qeder yekîtiya qederê yanî hevkariya qederê me nikare bêje girêdanek wanê qederî jî di navbera xwe de çêkirine û li herêmê li ser vê esasî xwe tevger dikin. Hem li Başûrê Kurdistanê xwe ser vê esasî tevger dikin, bi hev re xwe tevger dikin, hem jî li Iraqê xwe li ser vê esasî tevger dikin. Duwarê fikrî de jî malbata Erdogan xwe wek Naqşîbendî pênase dikin. Malbata Barzanî jî xwe wek Naqşîbendî pênase dikin. Têkiliyê wanê terîqetî jî di vê çerçeveyê de têkiliyekî wanê terîqetî jî heye. Dema van her sê alî digehîjin hev AKP û PDK mirov kare bêje hema mat her warî de di nava têkilîkî de ne û ev têkilî niha astekî pir bilind tê jî dewam dike. Ev yek ê duyemîn niha AKP li herêmê tabii operasyonê xwe dimeşînin ev operasyona jî heta astekî ev demeke dewam dike 2021 ev operasyon mirov kare bêje digihîşt astekî herî bilind duwarê leşkerî de hem çekê kimyevî bikaranîn hem jî duwarê teknîk de teknîka xwe mirov kare bêje hemû warî de teknîka leşkerî bikaranîn PDK ji duwarê îstixbarat û her warî de yani 23 Nisan 2021 de ev operasyona li Zap û Avaşîn û Metina dest pê kir. Rojanî ziman gelek çekên kimyewî karanî û gelek hêzên çekên gram karanî. Di salekê encamek çawa girt û îjniha şûn de yani taybetî gel vê encamê çawa bavêj. Erê niha encam mirov kare bêje encam negirtin ev operasyonê niha darxistin ev êrişkariya li herêmê PDK duwarê îstixbarat de dorpêşkirina gerîla de dem jî wek xelîfan û zanin 6 gerîlayên PKK hatibûn şehîdkirin bi destê PDK ve car êrişê vî rengî kirin. Lêbelê mirov kare bêje encamekî negirtin birove jî niha li gelek ciyê ketibûnê di herêma bi taybet Metîna di herêma Zapê de gelek ciyê ketibûnê dewleta Tirk û neçarma xwe jî vekişand û hinekî xwe komî serhev kir yanî çawa navendê xwe kêm kir navendê li wir bi cî bibû kêm kir hejmara xwe zêde kir ket di çerçeva parastinê de. Niha jî ev çerçeva parastinê dewam dike ev demekî berê hinek hêzê xwe guhart hinek hêz zêde kir bi taybet ev jî wek amadekariyên wek êrişek nû hat pênasekirin. Tabii plan hene niha planê
planê wan bi rewşa siyasî ve a Iraqê jî ez karim bêjim girêdayî niha pedeke bi tena xwe bi dewleta Tirk re hevkarî bike û êrişî hêzên gerîla bike êrişkî vî rengî pêk bîne. Di rêya giştiya Kurd de bi taybet li çar parçeyê Kurdistanê ji xwe heta astekî pedeke hatiye teşhîrkirin di vê çerçevê de ev ê zêdetir pedekê teşhîr bike. Ji bo wê jî dixwaze çi bike? Dixwaze bi Iraq re vê rewşê tevger bike. Bi taybet hikûmeta nû a Iraqê de piştî parlamentoyê pêşwext hilbijartinê parlamentoyê pêşwext hatin daxistin pedeke di nav koalîsyonekî de cihê xwe girt. Ev koalîsyon alîkî wê Sunnî bûn, alîkî wê Şia bûn, alîkî wê jî işte pedeke bû. Alî Sunnî niha mirov kare pênasekî vî rengî bike. Bi taybet kesekî wek Xençer, wek Helbûsî, vana wek serokên Sunnîyan tê pênasekirin partiyên herî mezin ê Sunnîyan ê li Iraqê ne. Vana bi hevkariya Daeş berî niha hatin zanîn. Bi taybet Helbûsî niha serokê parlamena a Iraqê hat hilbijartin dema dawî de. Ev kes bi fînanskirina Daişê tê nasîn û dibêjin Daeş hinek gelek perê xwe ser vî kesî derbasî herêmê dike û sîlah dikire û her wekî tir. Niha li vir de tabii pedeke xwest di vê koalîsyonê de koalîsyona Sadir Helbûsî û Berzaniya de cihê xwe yani tevgerbûnekî vî rengî çê bikin. Di hikûmeta Iraqê anû de pedeke bihêz be di heman demê de bi rêya a Sunniya dîsa bi rêya a pedekê dewleta Tirk jî li hikûmeta a nû a Iraqê de bihêz dibe û bi rêya wan ve êrişkî vî rengî bikin. Yani bi ser navê Iraqê wek Iraq û Tirkiye hevbeş êrişik pêk bînin. Lêbelê di warê pratîk de pedeke têde Werbistana çünkü hêza pedekê li herêmê heye hêza pedekê wek Iraq têxistan nava tevgerê. Planê ku an vê rengî hebû lê heta niha vê planê pêk nate ez karim bêjim. Rosta gel hemerî vê politika pedekê çi ye? Gel çawabertek nîşan didin, nerazbûn çînin. Ev bandora xwe çawa ser apolitîk. Niha li Başûrê Kurdistan perçebûnê pir dijwar heye ez karim bêjim. Di nava qada civakî de jî hinek perçebûn çêbû bi taybet piştî siyaseta pedekê hem hevkariya dewleta Tirk hem di nav Iraqê de bi serê xwe hereket kirin. Li Herêma Başûrê Kurdistanê perçebûnekî da çêkirin. Ev perçebûn her diçe kûrtir dibe. Nakokiyên partiyên siyasî li Başûrê Kurdistanê de astekî pir bilind dene. Gel neraziyê ji vê siyasetê ez dikarim bêjim de gelek waran de nerazîbûn heye hem di warê aborî de nerazîbûnekî cidî heye li beramberî siyaseta a pedekê hem di warê siyasî de jî nerazîbûnekî û vê êdî giyaştî astekî bilind. Hûn zanin li Herêma Kurdistan dizî asta gendelî dibêjin li vir asta gendelî giyaştî astekî herî bilind. Maaşê memûran carna bi meha nayê dayîn lêbelê mesela hêzên wek zîrewanî kîvan hêza di nav sîstema a pêşmergeya de wezareta pêşmergeya de ciyê xwe nagirin. Dîsa hêzên wek çeteyên roj di nav tu resmiyetê ciyê xwe nagirin vana jî maaşê xwe mehane digirin. Dîsa bi milyon dolara hatta ez karim bêjim ne milyon dolara bi 100 milyon dolara mehane pere ji herêmê vediguhezînin welatên din hûn zanin divê dema da wî de Vê haberî ketmewê tê gotin ku malbata Barzanî gelek bi 100 milyon dolaran li derve tişt kirine, zevî kirine, şirket kirine û gelek nervetî kirine. Ji wan vê Erê rastî tu bêjî gelê herêmê vê rewşê baş dizane. Yani nek tişkînûyê ji bo gelê herêmê. Malbat wek malbat ev demeke li Amerîka li Brîtanya li Dubay
لەگەڵ وڵاتên din li Tirkiye li İstanbul bi taybet gelek mal û milk dikirin û şîrkatî pêş dixin balkî şevana tay bi ser navê xwe wek şexs bi ser navê xwe nakin lêbelê bi ser navê merivê xwe dikin nasê xwe dikin her wekî tir li ser vî esasî dikin herî dawî derket ki yani li Amerîka gerekî kirîne yani wek cîkî wek mehelekî hat kirîne wê rojê me xwe ji dîmenek dît yekî ji Başûrê Kurdistan ew rewşa eşkere kir mala yek nîşan da vîlayê mezin digot her yek jî qesra sepî a niha Serokê Amerîka tê de ye kirîne û li vir milk dikirin bi milyon dolara pekî van piraş ku tê niha yek tu mal û milkê malbata Barzanî em tiştê zanin di salê heştêyan de nîm bû heta ez dikarim bêjim malbata Barzanî di salê heştêyan de li Şîno bû li gundên Şîno rûdiniştin Başûrê yani Rojhilatê Kurdistan ew Şîno girêdayê Urmiyê li başûrê Urmiyê dikeve li wir di asta penabertiyê de bûn penaber bûn yani li wir di salê heştêyan de heta not û duyan jî li wir wek penabera jiyan dikirin pişre hatin Başûrê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê li ser rûniştin yani li ser şoreşa gel mirov kare bêje çunkî gel raperîn kir di yani meha adarê de pêncî meha adarê de raperîn kir dijî sîstema Baas şoreş kir bi ser ket ew jî hatin ser rûniştin de encam de ev 30 sale bênavber li ser keda Başûrê gelê Başûrê Kurdistan rûniştin û dixwin vê kedê nav petrola a herêmê bi taybet difroşin tenê petrola herêmê nafroşin pereyên ji navendî hikûmeta navendî a tê Herêma Kurdistanê jî dest hatîne ser vî perî jî çunkî mesela bi milyon dolara pere tê dikeve herêmê ji bo mûçeyên karmenda bi meha van pera nadin wan pekî van pera çi dikin li borsayê cîhanê van pera bi kar tînin milk dikirin difroşin yani ticaret bi vî perî dikin bi vî rengî de xwe dewlemend dikin yani lêbelê gelê herêmê niha bêzar e ji vê rewşê ez karim bêjim bêzarbûnekî pir zêde heye rastî zanin ku genderiya ku malbata Barzanî dike jî agahdar erê mesela bi taybet ez dixwazim vê bêjim di hilbijartinê herî dawî de Iraqê de pedeke 350,000 deng girt bi giştî li Iraqê lêbelê dibêjin divê de jî nerêtî hene hatine kirin yani bi lîstine bi denga lîstin heye divê mijarê de jî ev sedî 38 gelê Herêma Kurdistanê yani Başûrê Kurdistanê çû ser sindoqa sedî nêzîkî 62 neçûn sindoqa ji vê jî pedeke ji sedî 38 deng girt yani ji sedî 38 deng girt yani ez dikarim bêjim hevkariya gelê Başûr ji bo pedekê li Başûrê Kurdistan sedî derdorê 12 wan e sedî 12 pir kêm e yani sedî 88 li dijî wanin siyaseta wanin lêbelê li Başûrê Kurdistanê pirsgirêkî vî rengî heye yani kesê bibe alternatîv zêde cê bawerî nîne çunkî dibêje gelê Başûrê Kurdistanê wisa difikire dibêje evana biçîne ji wan xerabtir werin ji bo wê jî herî baş em dengê xwe nedin tu kesê siyasetek vî rengî gel digiştî de gel bi vî rengî xwe tevger dike lê ez dikarim bêjim niha di gelek waran de ez nav Sûkiyê jî digerim taybet li nav gel de em digerin yani Fatihe li Sedam Hüseyin dixwin yani yani wisa dibe dema Sedam ji dema vana baştir bû yani niha rêveberiya a vir bi taybet di çerçeva pedekê de
yani gel aniye bir noktaya gel dibêje dema Saddam Hüseyin ji vana baştir. Yani ev nokta ki pir balkêşek tabi. Perşembe tawi ser sinyorek ku navbera Şengalê û başûr Rojavatiya avkirin. Yani bu yekê çi armanjdikin û her wiha encama dawî. Ez dixwazim vê bêjim yani Şengal siyasetê li ser Şengalê dimeşe pêrar biryarê girtin nehên cotmehê li ser Şengal di navbera hikûmeta a Kazimî û PDK'ê de biryarek hat îmzekirin. Şêr dibêjin peymana nehê cotmehê li gora peymana nehê cotmehê PDK Şengal bi tamamî teslîmî Iraqê kir. Yani wek Herêma Kurdistan êdî pênasekî vî rengî ji bonî Şengalê nake. Niha ev yek duyem li ser çi vê peymanê çêkir li ser tasfiyekirina xweseriya Şengalê. Çünkü PDK bi taybet xweserî ji bonî xwe pir xeter dibîne. Ew dixwaze yani herêmê xweser nebin li Iraq, li Herêma Kurdistanê jî herêmê xweser nebin. Çünkü desthilatdariya xwe dixwaze biparêze di ser vî esasî de siyaset meşî. Niha navbera Rojavayê Kurdistan û Şengalê de dîwar tê lêkirin, ev jî bi siyaseta Tirkiye hikûmeta Kazimî a niha û PDK ve peymanê wan in, encamê peymana nehê cotmehê, encamê peymana nehê cotmehê niha pêk tê. Dixwazin xweseriya Şengal a hatiye avakirin a Yêzidiya ji meydanê rakin, ji holê rakin û tecdît bikin. Yani Şengal ne tenê ji aliyê Rojava ve nihatê ji aliyê gundê Ereba yani başûrê Şengalê jî tê têrkirin. Yani têkiliya wan û Ereban jî xut dikin ji li wê herêmê. Yani wek dikin wek Şengal dixwazin bikin wek kampekî. Kampekî derdorê hatiye dîwarkirin, hatiye têrkirin. Bifetisîn yani. Siyaset nafê rengî dimeşî. Armanca wan jî ew e xweseriya Şengalê ji holê rakin, Kurda li wir bêîrade bikin, Kurdê Êzidî bêîrade bikin. û PDK jî destek dide vê siyasetê mixabin. Em gelek spas dikim birêz ezîz. Ez spas dikim ser çavan. Berê temaşevanên xwe em geştin dawiya bername xwe me hewza geşedanê ku başûr pêş kevin ji hevalê me rojnameger birêz ezîz Kûyroğlu bûn. Em mijbûna hevalê xwe ezîz Kûyroğlu gelek spas dikim. Heta bernamek dinê bimînin xêr xweşiyê de ji bîr nekin bibin aboneyê xwe binê û xwe binê bişopin. Dema xweş.